Lemgo bajarekî şîrîn yê Almanyayê ye. Bajar bi xwe di navbêra Bielefeld û Kölnê de ye. Ji avahî û meydanên bajêr yên fireh dîmeneke dîrokî ya mezin xuya dibe. Lewre ev bajar di sedsala duwazdan de hatiye avakirin. Lemgo tim bûye bajarekî bazirganiyê û cihê ku bazirganî lê hebe çandeke bajarvaniyê jî pê re ava dibe. Lewma li Lemgoyê gelek avahiyên dîrokî, xaniyên mîmariya qirna navîn û Rönesansê û her wiha gelek meydan û muze jî hene. Îroj nifûsa wê nêzî 50 hezarî ye. Em îro li Almanyayê li bajarê Lemgoyê ne. Lemgo yek ji bajarên herî dîrokî yê Almanyayê ye. Li navenda Almanyayê bi cih bûye, di navbêra Bielefeld, Dortmund û Kölnê. Li vê derê weke hûn dibînin rojeke sar ya zivistanê ku dinya bi ewr e, em ê bibin mêvanê mamoste Brahîm Kêvo. Brahîm Kêvo ku hêleke malbata wî ji Wanê, hêlek jî ji Mêrdînê ye. Ku stranên ermenîkî, kurdî, qewl û beytên êzdiyan, payîzokan, stranên aşûrî keldaniyan dibêje. Mîna Qerebetê Xaco, mîna Aramê Tîgran û mîna gelek kesên din temsîla kultureke wiha dike ku ji wendabûnê, ji talanan, ji fermanan hatiye û li xerîbiyê bi cih bûye. Brahîm Kêvo dê vê roja zivistana sar, dê vê dinyaya ku bi ewr e bi me bide jibîrkirin. Brahîm Kêvo li bajarê Lemgo, bîsteke din. Weke gulê tu xweşik e şêrînê ji her yad xweşiktir e. Brahîm Keyvo bi eslê xwe ermenî ye. Sala 1966 an li Hesekê çêbûye. Stranên wî mîna baxeke gulan e ku di nava wê de ermenîkî, asûrî û keldanî û kurdî teva qewl û beytên êzdiyan û payîzok û kilamên wan tê re xuya dibin. Brahîm Kêvo ji bo berhevkirina stranên xwe li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê geriyaye û yeko yeko kilam û stran dane hev. Li Sûrî dengbêjekî navdar e, lê belê ji ber rewşa Sûriyê ya dawîn Sala 2014 berê xwe daye Ewropayê û teva zarok û malbata xwe hatiye û li Almanyayê bi cih bûye. Em pê re li ser bêriya welêt, li ser dîrok û bîra welêt û li ser têkiliya Kurd û Ermenî û Asûrî û Keldaniyan û Êzdiyan peyivîn. Şekirî şêrînê na na şerbete şêrînê matî şekire şêrînê na na şerbete şêrîn ay ji hatiya şêrîn tir tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn ay ji hatiya şêrîn tir tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn tê şêrînê matî şekire şêrînê na na şerbete şêrînê şekire şêrînê şerbete şêrîn ay ji hatiya şêrîn tir tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn ay ji hatiya şêrîn tir tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn tê şêrîn. Mamoste tu li Almanyayê dijî. Tu xwe weke Ermeniyekî dibînî an kurdekî? Tu çi yî? Xwedê ez însan im. Ez însan im. Ez kêfa min tê gava gacekî kurd bînim zimanî diştexilim wan pev diştexilim gelkî kêfa min tê ez dihisim ez bi însaniyeta xwe di canibê kurdî de ez xwe gelkî xwe bilind dibînim yanî. Û gacekî dibînim zimanê min ê hege bi ermenî jî û bi suryanî û bi erebî jî yanî ez li kur bim ez bêm gava gane me re kare karekî tê dibike me re tesîrekê bihêlê tê de me re me re însan e. Rihê min o. Lê tu dizanî berî te Kerepetê Xaço bû, Aramê Tîgran bûn û niha jî ji wek gelek kesan Brahîm Kêvo ku bi eslê xwe ermenî ye. Piştî fermana fileyan kurd û ermenî û kurd û fileyên din wek aşûrî û keldanî çawa ji hevdu dûr ketin û hîn jî tu stranê kurdî dibêjî. Ma ma qey girrekî te li dijî kurda tune bû wek gelek kesan? Welleh tiştekê te dî dibêjî cînat cînat cînatê kevn kevn gelo ew hizkirina kevn ne bi zû bi zû dihere ne bi problom problemek. Ne hege çê bivê yanî ez wê hezkirina kevin wenda nake ebeden. Ew wek gelacîk çê bû, gelacîk mezin bi navekî mezin di navêna van miletê bi hev re dijiyan wek bira, mal yek bû, hal yek bû, biratî bû. Eveya kalkê min bi çavê xwe fermandî bes digot bi rihê min o Brahîm em bira ne. Ne vê problemê li serê me wa kir bes em birê hevdû ne û em ê bi xwe bihisin ke em birê hevdû ne yanî. Biratiya me yek û em zanibê û heya çû rehmetê jî tim ev ştexarî digot, digot em yek in. Ê cara ewil got ez ji fermanê xelas kirim, yekî kurd bû got ji bo min hat kuştin jî. Got ji bo min hat kuştin jî. Teban ja piştî wê kurdê me yê êzdî ê ge ev malbat ji nih dianîn wicûdê yanî. Lê niha gava ku tu vedigerî welêt, weke gelek kesên ku li şopa xwe vedigerin. Belê. Kurdê ku fehm dikin ku tu ermenî yî. Belê. Çi dibêjin ji te re? Gelekî kêfa wan tê. Ez spasiya Kurda dikim, ez gelkî ez xwe bi Kurda dibînim. Ez xwe bi Kurda dibînim û Kurd xwe ez dibêm belkî ew jî xwe bi min dibînin yanî. Ji ber ge eno di hemû konsertê di alemê de ez çê dikim para Kurditî gelekî tê de heye. Gelekî jî bi xurtî yanî. Ez Kurdî tiştê folklorî dibêjim, tiştê kevnetorî Dûr ez tişkî ez tişkî kurdî dînî dibêjim ê diyaneta kurdî herî kevn a êzidî a zeredeştî a êzidî ez tertîlê lalişê dibêjim ji gava min dibînin bê Ebrahîm te tel te Şerfedîn gotiye te Payzo gotiye te kêfa wan gelekî tê ez vî tiştî gelkî birêm ez gelkî sopaziya miletê kurd dikim miletê kurd gelkî ji min hez dike û ez wek ji Aram hez kirin wek ji Gerabêtê Xaço hez kirin wek ji gelek hunermendê ermenî hez kirin Û ji ê ermenî bi ermenî tenê jî distirên gelekî jî hez kirin û veya spazîk zor ji vî miletê xwe jî diran. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim mamoste. Kerem bike. Gelek kesên ku gava ku li ser înternetê li vîdeoyeke konsera te temaşe dikin ya jî li CDyê te guhdar dikin nayê bîra wan ku tu ermenî yî. Dibêjin qey tu êzdî yî. Gelo bi têkiliya nava stranan û zimanan de Ew tiştên ku me ji hevdu cuda dikin ku em giş berê di nav hev de bûn, ew ji holê radibin yan jî mesela te û êzdayetiyê çi ye? Ez ji te re bêjim. Mesela min û êzdayetiyê, bi Xwedê malbata me deyndarê deyndarê vî miletê ê gi heya ana ferman li serî radibe. Maalesef, maalesef ev miletê ge ji Ji jiyanê gelkî hez dike, ji selamê gelekî hez dike. Miletekî yanî tedî ştexalîk me kurda heye dibê mere naxwaze teedê li gêrgêrîkekê bike. Teeda wan li gêrgêrîkê tune ye. Teeda wan miletekî gelekî musalim e. Meelesef heta ana tên kuştin û jinê wan tên firotin û pîrekê wan û zarokê wan. Ez, em, malbata me mala Kêvo, mala Kîvork, em deyndarê vî miletînî ji ber ge ev mal ji nih dê kalkê me heysalî, heysalî ahlî wî giş hatin kuştin, kes nema jê pê ve. Di heysalî dê vî miletî ev kalik xwedî kir û mezin kir û ew hîştin li ser qewmiyeta wî ermenî nas ji tim jê re digot tu ermenî yî lawê min, Tu ermenî yî û tu ermenî yî tu mesîhî yî tu krîstiyanî yî. Yanî jê re nedigot meselen di koltûra miletê êzî de yek nabê êzdî be ille ji dêk dêkmakî di yanî êzdî bû bavê wî êzdî be nabê yek wer be ez ê bibim êzdî çê nabe xelas mesîhî wê caman mesîhî bimîne. Eva ya gelekî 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 Em deyndarê vî miletê ê ge ev malbat ji nerê çêker ê veya heqî û li min tune ez koltûra ez koltûr ez gava dibêjim ez bi dil û can dibêjim ez tertîlê lalişê dibêjim ez qewlê qewlê qewalê êzdiya dibêjim ez gelekî ser koltûra êzdî û temam taliya talî gelkî vedigir ser kurdiyatetê û a kevin û mosîqak safiyê û mosîqa di koltûra êzdî de muqedes e. Ê ge ji mosîqa di êzdiya de ji mosîkê hez neke, ji mozîkê hez neke diyaneta wî kêm e. Tembûr li ba xudanê malê lazim dalqandî be. Tu ji xudanê malê xwe daxil te xwe ji tembûrê re daxistî nisbeten ji tembûra Qadî Şero re, Qadî Şilo re, nisbeten ji wê teqdîsa wê tembûrê re, ji teqdîsa dev û şibab şibaba a êzdî re yanî êzdî ge gav li mosîqa, li muzîkê guhdar dike, bi qudsiyet li muzîkê guhdar dike. Û stranî kurdî êzdî safîn ji ber ge luxetn xerîb neketinê, ziman xerîb neketinê ge tim û tim. Êveya ez ji ber vîya yê gelek dinerin ge ez tiştnê êzdî dikim dibên Brahîm wella êzdî yê. Ez însankî êzdî me, ez kurd im, ez ermenî me. Eg ez karibim, ew got anem karib, ez karim wa bim, ez ez spasiya Xwedê dikim wella. Haydi Nergizem. Em ketin bin bandora Brahîm Kêvo yê ku li ser şopa bav û kalan lê bi dilekî xweşbîn hunera xwe dimeşîne. Me behsa qirkirina Ermeniyan û Êzdiyan kir. Me behsa cudahiya olan û ayîniyan kir. Û me ji xwe pirsî ka gelo mimkin e ku ev gelên ku bi hezaran salan bi hev re jiyane hîn jî dikarin bi hev re bimînin. Gelo ew xewn mimkin e? Ji mamoste gava ku tu hatî xerîbiyê te çi li pê xwe hişt? Tu herî pir gava ku tu lê difikirî tu bêriya çi dikî? Trajîdyak gelkî zor. Saeta tarî aga min xatir xwest ez çûm ser tirbê dayik û dayika xwe û bavê xwe û kalikê xwe. Veya gelekî gelekî tesîr li min kir. Girê dana me re bi miriyê me re yî. Miriyê me re li kur bi. Me re tim heyecanek bi me re çêdibe, îhsasek, şuûrek, meşairek. Ino me re buriv girêdayî. Gelekî bi rastî ez ketim xem û xeyalek gelekî zehmet. Gava min ji wan got bi xatirê we. Bes min got yeqîn bikin ez bêm em ê li we vegerin. Yan bi saxî û yan jî mirin jî heqê ye. Yan jî bi mirîtî em ê li hev vegerin. Gelekî ve. Eva niha ji saleke zêdetir e tu li vê derê yî. Tu fêrî jiyana vê derê bûyî? Bi Xwedê ez fêrî fêrî pêşketina jiyana vêr yanî kêfa min jêr hat. Kêfa min ji vî miletî rê hat bes ez gel wek dibêjî di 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 nefsa demê de di nefsa wextê de ez gelkî jî diqeherim ez dibêm çima li ba me newayî mesela. Ez dikim nakim gelekî ew kiras li min nayê bi rastî. Ez zû ditêm Ewropa diherim û têm. Ez dihatim folklorê xwe, kultur, muzîka me, adat û teqalîdê me em tînin pêş alemê dikin, pêş xelkê dikin, pêş mileta dikin, pêş dinyê gişî dikin bi xweşî. Em diçûn û dihatin ew jî kêfa wan gelekî dihat tiştê xerîb didîtin. Hew tu ber kêfa wan tê. Bes ê me yanî min nedixist bala xwe ino ez ê bi temamî mesel bimînim ana bû salek. Ez hîn ez dihisim ez di xewnekê de ma. Hîn ez ji wê xewnê şiyar nebûme. Ez dibêm belkî ez çavê xwe vekim ev xewn e. Xewn e ez çavê xwe ez ê vekim ez ê binerim ez dîsê li di şara mala xwe de me, miletê min gul dor min in, ê ez radibûm ser xwe pênc heba ji mir bi erebî digot selamu aleykum Brahîm, pênc heba ji mir bi siryanî digot şlomo, pênc heba bi ermenî ji mir digot ya parêv ya parîdûs, deh heba bi aşûrî ji mir digot şlama loxa. Ez di ser vî cihê ana ez rabûme Tiştek dikeve guhê min tişkî xerîb rihê min tişkî xerîb e tişkî xerîb ez dibînim yanî heta ana ez ez nizanim ez yanî wa me re tevî dibêje kenogirî dibe kenogirî kenogirî ez tişta dibînim kenê min tê tişta dibînim giriyê min tê ez derna cîna ez dixwazim pirsekê bikim ez dibêm gelo eyb e ne eyb e yanî Bes ez gava wa jî dinerim, ez dinerim ev miletê ge kir ez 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 xwe ji wan re yanî ev miletê ge ge ji xwe re ji bo koltûra xwe û rehetiya canê xwe û li gor xwe kirasê xwe çêkirine û xwe li xwe dikin. Cihûyan ji hezar salan zêdetir e ku xerîbiya qewmî nas kirin ku em jê re dibêjin diyaspora. Piştî wê ji sed salan zêdetir e ku ermeniyan jî ev rewş nas kir. Piştî wê ji van sî salan sî salên dawî ve êdî Kurda jî ev nas kir. Digel ku ew sê milet bûn ku di nava hev de dijiyan. Çawa çêbû ku zulm û xerîbî û diyaspora bû para van her sê miletan? Çi bi serê wan de hat? Ev miletana ji tiştek di canê wan de hebû ji avakirinê re, ji pêşketinê re, ji jiyana bi hevdû re, xerabî di bala wan tune bû. Vanê di nerîn ge ev hizkirina di navbêna vî miletî de ev xwestin wan koçber bikin ew cihê wan bigirin. Ev miletê ê ge ji vî tiştî hiz nedikir, ê ge mesleha wan bi vî tiştî re nedimeşiya. Yanî xerabî ji derve hat, ne wa? Xerabî ji derve hat Rehîm, xerabî ji derve hat, xerabî ne ji nav wan hat. Ew xerabiya xwe li ser fikrê gelek ê feqîr jî di nav van mileta de meşandin. Êge kir ev milet bibin hebkî dijminê hevdû jî. Dijminê hevdû jî. Bes ev miletana tim jî li cihê rehetî digeriyan. Li cihê yanî gelek der nikarîbû berê xwe bidana zilm. Zilma aga bi ser wan dihat ji ber ku ev milet bil esas nedixist bala xwe rajin seleha û bikin şer. Illa gava ke şer bi ser wan de dihat. Yanî xerabî ne ji wan hat, xerabî ji ê ji derve ê ji derve hat xerabî xist wek dibêjin ferd kir li ser van miletan. Miletê ê ê ê ê dicîn bi hev re û bi û bi biratî û bi dostî û bi bi xweşî û bi rengekî gelekî xweşik hermonî bi hevdû re dieyşîn yanî tesîrê wan, folklorê wan, adatê wan, teqalîdê wan giş bi hevdû re bûn. Hey hey Hele hoy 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 Demi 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 Ay demi dem dewran Li wezê dîn û vala xwe bidim çayê Sîpanê xelatê spîye weke hêkê Li wezê dîn û vala xwe bidim çayê Sîpanê xelatê spîye weke hêkê. Siya Medo min digo emrê min ji emrê te ne çêtirî. Siya Medo canê min ji canê ne te ne çêtirî. Erê vaz dihatim de cîkî li cem xwe çêki hoy demi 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 hay demi dem dewran hay demi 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 Mamoste weke te bi xwe got saet xweş te got di nav miletê şerqê de ew meqamat hene. Gelo ji ber ku tu Hem bi ku bi têkiliya te bi kultura ermenîkî, kultura kurdî, kurdê êzidî, kurdê misliman, têkiliya te bi kultura turkî jî heye. Di nava van her sê çar kultur û zimanan de jî çûyîn û hatinek heye di warê muzîkê de, yanî tesîr li hevdu kirine. Gelekî tesîr hevdu kirine Rehîm Îbrahîm veya ji ber ge ana ana ge em vegerin Mezopotamya yanî em miletê bi hev re ji ji hezarê sala de bi hev re yanî tu gelek stranê kurdî Tu lê his dike. Gelek Siryanî tên dibên wa ya wellah veya wek tê bê min di kenîsê de dihatîm yaqî tertîlê veya tertîla kenîsê yê. Tu diherî yekî Kurd mesen li tişkî Ermenî guhdar dike yaqî vê ev stran wellah wê rojê dawetê de ji ber hunermendekî gotê ev strana narê strana narê tu dineri narê meselen tu dineri bi kurmancî tê gotin bi Ermenî tê gotin strana Eskişîr Û bi tirkî jî teban tirkî piştî wê hatin ji xwe gelek tişt wan jî çêkir em yanî muzîk muzîk yanî muzîka însên gava ke xweş bi tu bike neke her muzîk muzîk e bes tesîra van mileta gişî bi hev re bû yanî ana ji te tişkî bêjim mesel meselen tu her dawetek dawetek Em ê bê daweta kurdî. Daweta kurdî di mentiqa me de, di mentiqa me de daweta kurdî mezûban ermenî hene, ereb hene, siryan hene, aşûrî hene, bi hemû renga hene. Erê serê 50% tê de folklorê kurdî tê gotin û ê hunermend bi kurdî dibêje û dîlana kurdî were. Bes dawet nare serî hege ermenî tê de yê gotin. Hunermend lazim ji xwe zanibe du sê stranê ermenî. Di sê helbestê ermenî nayê nar serî hek di dê siryanî nizanibe, yek bi aşûrî nizanibe, çend hebê bi erebî nizanibe, heya dawet her serî mos muzîk ji xwe dinya giş wek muzîkê bûya ev civana a ge di muzîkê çêdibe em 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 wê em wê vegerînin Em wê vegerînin yanî jiyana mileta bi hevdû re ev ê mijê safîtir tune ji ber ge eno di bine di du tişta de di du tişta de milet gelekî dê wan bi hev de rast dibe di hiznê de di şînekê de yek di here te dinerî giş bi hev re ne giş dilê wan dişewite bi ser wî de û di kêfê de di dawetê de dîsa giş bi hevdû re çêbine îca ge ev tişt li ser heme halatê îctîmaî Wer tebqandin, wer çêkirin em ê em ê gelekî bi xêr bin. Ji xwe te du te du nimûneyên pir xweş dan. Di şînê de jî lawişkên, dûrikên ku ermenî û kurd davêjin ser miriyê xwe û di dawetan de jî meqamatên ku distrên dişibin hev din. Weke te got muzîk ew pirsa ku bîska de min ji te kir, muzîk belkî çareya wê bi ne wiha mamoste? Walla muzîk çareya wê. Ez ji xwe tim dibêjim. Ez tim dibêm ez dibêm Ez vêm gelo ge evê te dî ê ge qerar di destê wan de di dewleta de ê polîtîkê yanî he giş hunermend biyana û zanî biyana li sazê xistana. Ez vêm. Ew Klaşinkovê bibiya tembûr, ew medfe'ê bibiya def, ew şûrê bibiya meselen çêlo, hinê biya viyolin. Ê dinyayê gelekî xweş bibiyana. Yanî ez bê min ge giş ji muzîkê hez bikirana û ge giş têketana warê koltûra muzîkê dinyayê gelekî xweş bibiya. Ez wa dibêjim ne ji ber ge ez muzîsyan im ha, ne ji ber ge muzîsyan bes ez wa dibêjim le'nû Di heyata xwe de muzîsyan li xerabiyê ez dibêm nafikirim muzîsyanê rast li xerabiyê nafikirim xeynî qenciyê û pêşketinê û hiskirinê û û avakirinê yanî muzîk muzîk çi qasî em ser biştexilin em heqê muzîkê nadine yanî nikarim du ştexaliya sê ştexaliya ji min re bêm muzîk wa dike wa dike wa dike ji hezar hezarê salan ji Muzîk yanî muzîk bi dinyêr çêbû yan bi tekwînêr çêbûyî muzîk yanî di hemê mîtyolojiya tê ser êzidî û ê kevn ê mesîhî ê bisilmantî yanî Yani dîroka mirovahiyê giş pê ve tê. Giş pê ve yê ma gerandina erdê li dor rojê bi xwe îqae mosîqa yê Xwedê Teala tiştek muzîk bi tekwînêr çêkirî yanî muzîk marûf e dengê ba dengê çûka dengê me bin giş yanî muzîk rehî. Mamoste Yaşar Kemal ew nivîskarê Kurd ku bi zimanê Tirkî dinivîsand ew jî ji derdora Wanê bû û gava ku vegeriya û hat herêma Adenayê Di ser riya xwe de em bêjin paşê li şopa xwe vegeriya, li gelek stran û kilamên kurdî, ermenî û êzdî li gelekan guhdarî kir û kana xwe ji wir wergirt, çavkaniya xwe ji wir wergirt. Yaşar Kemal carekê di nivîseke xwe de dibêje, dibêje ew kesên ku stran û kilama çêdikin ji wan kesan xurttir in ku ew ê ku qanûna çêdikin. Rojekê heger mirov ji Brahîm Kêvo re bibêje, were bibe em qerarê didin destê te, Tu yê li Rojhilata Navîn li Mezopotamyayê çi bikî? Ez ê çi bikim? Ez ê bêm heke ez kar. Ez ê bêm, ez ê bêm giş bi destê hev bigirin em ê dîlanîkê bikin, em ê govendekê bikin. Govendekê em ê pê em ê pê erdê şînkayê bidinê. Em ê em ê rok xweş derxin, em ê saz li xweş bêjin. Em ê bi hev re bijîn, em ê bi hev re strana bêjin, em ê em ê koralekî mezin çêkin, em ê hege Brahîm Kêvo hege têkev destê min qerar em ê bê em ê bi hev re bistrên, em ê bi hev dû re bigirîn ser tişkî xerab, em ê bi hev dû re dîlanê bikin, em ê bi hev dû Yanî ez vî tiştî dixwazim rihê min, ez vî tiştî dixwazim, ez dixwazim em însan bin wek çilo mana însaniyetê di dilê me de yî yanî jê dernekeve lazim, lazim jê dernekeve. Ev e dest ê me ez tiştê bi destê me ez dixwazim. Ez ê bim giş bielimin tembûrê, giş bielim şi'ra, giş bielimin avakirinê, giş bielimin xaniyê xweşik lê bikin, giş bielimin Çandina baş bikin, giş bielimin tixtoriyê baş, giş bielimin mendisiyê baş. Neelimin çawa hûn ê nîşanê bigirin û însana bikujin. Ne hûn ê çawa nîşanê bigirin û teyrika bikujin. Neelimin ê çawa gula bişkînin, gula av bidin, em ê gula av bidin, em ê gula şîn bikin, em ê Daxwazî belkî gelkî giran be, bes daxwaziya min e. Heqê min heye ez xewna bibînim, ev xewnek e. Xewnekê ji xwe re dibînim. Belkî wa bibe hema gel ser min, li ser cîlê min û te derbas nebe, belkî ser cîlê zarok zarokê me derbas bibin. O nizanim. Tişkî veya gelekî giran e. Hêsirê min tê gez wa dibêjim. Giriyê min tê bi rastî. Di êvareke sar ya Ewropaya Navîn de me xatir ji Brahîm Kêvo xwest. Em bûn heyranê mazûbaniya wî, em bûn heyranê dengê wî. Me piçekî dilê xwe li cem wî hişt, me piçek ji bîra wî jî bi xwe re bir. Me da ser rêyê û me berê xwe da bajarine din yên Ewropayê. Da ku em bidin pey şopa çand û zimanên wendabûyî, mîna dengê Brahîm Kêvo yê ku di stran û albumên wî de xwe didin der.